Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe. Û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Li Fakulteya Edebiyat û Zanistên Mirovî di beşên civaknasîn li Zanîngeha Şamê xwendina xwe qedandiye. Ji salên notî de di qada lêkolîn û rexnekirina nivîsandina wêjeyî dinivîsîne û gelek lêkolînên rexnekar li ser edebiyat û hunerê jî nivîsandine. Beşdarî komîteyên nirxandinê bûye hem di festîvalên şano, sînema û helbestê de û xelatên li ser kar û xebatên xwe yî di xizmeta çanda kurdî de jî wergirt. Endamê Desteya Rêvebirtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê, her wiha jî mamosteyê di Peymangeha Bilind ya Rojavayê Kurdistanê di materyala dîroka şano û hunerên şano de. Ji Waşûkanî mêvanê xelika me îro di sala 1968 an de hatiye dinê. Mêvanê me îro mamoste Ebdulwehab Pîranî. Mamoste tu xêr hatî. Ser çava alo sala. Çava Dawiya dawî tu bû mêvanê me. Wala. Zû di peywendî û têkilî bi hevdor heye bes rewşa te ne alîkar bû. Erê wala. Quwet bişte. Em gelek kêfxweş bûn yanî dema te dest bi programê kir wek dibêjim gelek kêfxweş bûn û programek taybet ser şano di Rojava peyda bibe gelek baş be. Ji xwe derfetek baş jî îro ro em mêvanê wan jî mêvanê diodrama ne. Ez û te li rûyê hevdû sekinî ne. Belkî em karibin wek rengek diyodramî bidin civakê ya bidin temaşevana jî slavê me ji hemû re. Ser serê mamoste. Bi rastî yanî tu ji wan kesa wê ku ji destpêkê de bi rastî hewldanê me hebû, têkiliyê me hebû lê rewşa te ne alîkar bû wek me da diyarkirin. Dîsa quwet bi ji te re. Tu bi xêr hatî. Serkeftin ji bo karê te. Ez zanim Tu wek ji qewla ereba wek Ibn Batutayê tu nasekine. Carna tu li Hesekê û carna tu li Dirbêsiyê û carna Qamişlo û Dêrikê û rastî yanî barê te giran e. Mamoste ka berî em dest bi xeleka xwe bikin ez û te em ê li pişt vê perdê binerin dîmenek bê pêşkêşkirin. Ji xwe ev pirsahanê jî ji kesên ku me dişopîne şopdar hezkiriyên şano. Kesên me dişopîne di riya rûpela Facebookê de yê got pişt perdê de ev kesayetên dîrokî şanogerî nas kir, em hêvî ne got komênta binivîsîn. Ka mamoste em ê bişopîn em ê vegerin xelkê. Dema we xweş be hevalên min yên şanoger. Di sêyê avdara sala 1903 an da ji dayik bûme. Û di hevdehê Îlûna sala 1965 an de koça dawiyê kiriye. Ez helbestvan û nivîskarekî îspanî me. Piştî şerê navxweyî li Îspanyayê û di encama helwestên min yên lîberalî de ez sirgûnî Amerîka Latîn bûme û demekê dirêj li Arjantînê jiyan kiriye û girîngtirîn berhemên xwe li wir nivîsandiye. Şanoyên min bi nazikbûn û hestên exlaqî tên naskirin. Her wiha bi tevlîbûna rastî û aşopan û îlhamê ji gelek efsûne, folklor û sembolîzmê di pêşkêşkirina dozên mirovî de weke azadî, rûmet û û hezkirinê digire. Min weke navdartirîn nivîskarên şanoyê di sedsala bîstan de pênase dikin. Ez ê çend nivîsên xwe yên şanoyî ji we re bi bîr bînim. Dar ji piya dimirin. Xanima Berbankê, Heft qîrîn di deryayê de, Natasha û ji bilî wan jî şanoyên dîtir. Gelo we ez nas kirim? Belê mamoste. Ji xwe wek ana me ev dîmena hanê dît. Em yanî kesekî navdar e di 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 wêjeya Spanî de bi taybet di şanoya Spanî de. Em karin behsa wêjeya Spanî bikin ji ber te te dît madeya dîrokên Ji xwe Spanya wêjeke zimanekî wêjeyî, zimanekî cîhanî, zimanekî gelkî zengîn û têr e bi wêjeyê û hunerê. Yanî ne Espanya wextan bê behsa Espanya dikin ne hew hema ew dewleta Espanya ya di Îtîhad Ewropî de ji xwe ew Amerîka Latînî gelek dewlet wir de ew giş hemû bi zimanê Espanî diaxivin. Ji xwe wêjeya di wê de de yanî gelekî zengîn e û ji xwe hatî wergerandin erebî di riya Salih Elmanî de. Wêje gelek xweş pêşkêşî wêjeyê û hunerê kiriye. Ji xwe îja Espanya taybet ne hew di rengê em bêjin şano tenê yanî ke wêjeya şano hatî nivîsandin. Ji xwe şiwêkar meselen hemû em giş nas dikin Picasso, em helbestvanê wan meselen Neruda yê, Lorca yê. Yanî ev kesayet wilo li ber çav in. Ji xwe Espanya di rengê şano de belkî yanî belkî leno em nêzîkî hevdûn in yanî Behra Spî di neqeba me wan de bijî. Yanî wek bê rola wê li ser asta vê de jî peyda dibe. Ji xwe ev yê me nuha wî dît ev Alejandro Casona ye. Ev kesayetek yanî belkî jiyana wî dema Franco de ye. Yanî dema sitemkariya herî giran dîktatorî faşî li Espanya peyda bû ew yanî belkî hezî wî ne baş di wê demê de yanî çalakiyê xwe karê xwe bi nivîsa şano kiriye. Yanî ew jî ji ber wê rejîmê reviyayê Arjantîn û çûyî Berazîl. Yanî tu dî ew jî Espanî diaxivin. Li wê deka jî xebata xwe kirî nivîsê xwe çêkirine. Belkî yanî wî temenekî dirêj jî nekiribî. Yanî texmîn dikim 60 salek kiribi ya nekiribi. Yanî zû jî ji xwe piştî vedigere Espanya hema du sê sala dimîne yanî jiyana xwe ji dest dide. Gelek nivîs nivîsandine. Ji xwe girêdana nivîsî wî gelekî nêzîktî nivîsê ew şanowa Rojava jî heye. Belkî yek wilo istigrab bibe bê ka ji çi warî ye yanî. Ew yek meselen xwest di riya ew bêjin rastiya jiyana wî, rastiya civaka Espanî vegeriya xeyal gelekî. Yanî xeyalê xwe bi cî anî. Belkî cema Rojava em bi xeyalê xwe em nederin meselen em em waqeyê xwe rast dikin pê. Em derin xeyal ji ber ê me her tim miletê Kurd her tim xewnî yani hene. Yani miletekî xwedî xewn e ne hew ser asta şano, ser asta helbestê, ser asta siyasetmedarî be, ser asta netewî be her tim em Kurd xwedî xewn in. Fe em niha li Rojava em bi xewnê şoreşê em vedigerînin, em bi rengekî şanoyeke hunerî yanî pêşkêş dikin. Belkî Alejandro Casona çi yanî çi meselê cemî hebû? Tev di rewşek siyasî, rewşeke Espanya rewşek wilo siyasî taybet dema faşiya wê de gelkî nêzîkî îdeolojî nebû. Gelkî nêzîkî fikirê mubaşer, terhê mubaşer îdeolojî wek şuarat yanî slogan di hundirê şanoya xwe neda. Yanî şanowek pêşkêş kir, şanoweke em bêjin rast e, tije xeyal e. Lê bi rengekî yanî bêjin hestane, tefaulî karîbû şanox pêşkêş bike. Belkî Rojava jî ket wê yanî derf yanî ew qonaxa dîrokî de di mesela şoreşa xwe de belkî yanî em bêjin îdeolojî tesîr ser şanoyê kir. Ê yanî belkî me xwe ji wê îdeolojî jî xelas kir bi rengekî hinerek wilo şoreşgerî me pêş kirî pêşkêş kirî. Xasen jî di dema em bêjin Rojava gelek yanî rola jinê di hundirê şano de peyda dike. Gelek yanî pirsgirêkê jinê di hundirê şanoya kurdî de peyda dibe. Belkî Kasona yek ji wan kesa bû jî wî jî rola jina Espanî rola wê jina xebatkar ya dadket kar qadê kar ne hew karê siyasî tenê. Belkî karîbû xweşik bişopanda rewşa jinê di hundirê Ewropa tevahî de di wê demê teban Alejandro Casona yanî em behsayî dikin ew di dema 1925 wan dest bi xebata xwe yî şanoyî kiriye heta 65 yanî di dema ew bêjin her du qutbê germ yanî em bêjin komînîst û em bêjin qopîtalîzmî gelkî rastî rast di hevdu dihatin rewşa Ewropa jî ne wek rewşayê nuha bû. Yanî xaseten taybet rewşa Espanya fe di wê demê de karîbû şanoyek şoreşgerî girêdayî bi civaka Espanî û heta em bêjin ew tiştê di hundirê Espanya çêdibû wek wê li Nikaragua çêdibû li wê demê meselen ew şer yanî dijî kompelîzmê hebû bêtir jî ew tevgerê wan girêdayî bûn bi komûnîstiya Sovyet bi fikra Marksî Lînînî yanî karîbûn wek bê hunerek ew bêjin Karekî wêjeyeke şoreşgerî pêşkêşî civaka xwe bikin. Mamoste ji xwe wek ez wek kesayet me wêjeya Fransî jî xwendî. Dema ke ez dema me me hinek materyalên ê zanîngehê jî me dixwendin heta gelek nivîsandinê ê Fransî jî bi eslê wana Gotina don tê de hebû. Don tê de hebû yanî. Yanî te dît dema te behs kir yanî ew wek bêjî bi rastî min ê pirsek ji te bikira min bigota ka çi girêdan ji ber mesela tu li tu li peymangehê jî dîroka şanoya cîhanî jî tu tu mamosteyê wê yî. Berî ke ji te bipirsim wek dibêje te baş mer şirove kir bi taybet jî te mînakek anî ser mesela wêjeya Ispanî û şanoya Ispanî bi taybet. Wêjeyek fereyî ew. Sedsale te dît qirnê şazda de bêtir wek dibêje ew esra nah da wana û ew pirsgirêkên ku çêbûn wana dijî. Belê yanî em bêjin ke roman, romana yekemîn di cîhanê de peyda bûyî ji xwe bi zimanê Ispanî yanî em hemû Dîko Şot nas dikin, em Cervantes nas dikin yanî ew ji xwe romana Herî sereke ye û esasî di dîroka wêjeyê tevî yanî di dîroka romanê ya cîhanî de ew yanî ew bi xwe bi espanî hatiye nivîsandin. Fe rola wê li ser Ewropa tevahî heye û li ser yanî heta mentiqa vir li ser Rojhilata Navîn gişî peyda dibe. Heta heta belkî belkî rola wê na bandora wê na ser qaratin dijî hene. Wek anda te da diyarkirin Erê yanî em qara Amerîka Latînî ji ber ke ew yanî berê demek Xurt ma Amerîka bi xwe diriya Kolombos û Emrîkon evane jî kesayetî Espanî ne. Espanya demekê de wek bê dewlak heya niha jî mistemeratê hene di Muhît el Hadî de di cînê din hîn peyda dibin. Mamoste dema ke em behsa dîroka dîroka şano dikin yan behsa dîroka şanoya cîhanî dikin. Weke ser de nas dikim jî got tê yekem kes got behsa rexnê kiriye di şano de yan jî pê mijûl bûye yanî yan ser nîvisandiye. Dema em behsa rexnekirina şano dikin yan em niqd li mesrehê em dikin û dema ku em behsa tu wek mamosteyê di peymangehê de jî Tu çawa mesela niqd li mesrehî çawa tu têkiliyê dike bi wa şagirta re û tu tu behsa niqd li mesrehî dike? Yanî madeyên hene ser mesela niqd li mesrehî? Ew sala yekem in hîn negihiştine ew asta rexna şanowî. Yanî hîn înşallah yanî sala bê ew ê yanî derbas bin vî mejarî. Bes di ber de yanî tiştna distînin, di ber de te dî ew jî dişopînin, di tevgera şanoyî dişopînin, illa yanî rexin xwe di her derê dipeyî. Xuda tu dîrokê jî dixwînî, tu dîroka şano, tu dîroka hinera şano dixwînî, tu dîroka wêjeya şano dixwînî ya kevn jî yanî rexin tê peyda dibe. Yanî ew bêjin ew mesela tehlîlî di hundirê deqên şano de rexin di wir peyda dibe. Yanî em bêjin ew rexin ne rexin bijî ew mesela muqarene. Em wan tînin û rûyê hevdû li ber hev disekinîn fe di wir de yanî tehlîlek rexneyî ava dibe. Mamoste ka ez ê vê pirsê ji te bikim berî berê xwe bidim masê. Dema ku em behsa niqd el mesrehî dikin, ew niqd el edebî û dema em behsa edeb muqaran em dikin. Yanî cudabûn navbera wana de. Yanî çawa yî mesela? Gelkî cudabûn heyî ya mesela piçekî nêzîkî hev ya çawa? Ji xwe ew toreya rexna yanî li rastî hev em bêjin rexna muqaran Ew mejarek yanî bêtir texesusî ye. Ji xwe lîkolînî gelek kûr û giran jê lazim in. Yanî em ku ser asta em bêjin em nêzîkî mentîqa erebî ne. Yanî ka ew çi lîkolîn me ava kirinin meselen şanowa kurdî şanowa erebî şanowa erebî. Helbesta erebî bi helbesta kurdî, romana erebî bi romana kurdî. Ser esasê din mîtolojî meselen esatîrê me hene, esatîrê îgrîq peyda dibin. Ka heya kîja yanî astê ev mîtolojî li hevdû rast tên. Yanî ev ax hemû em bêjin Mezopotamya û Îgrîq û Ormiya û Xeresan û ev herêm Mîtan, Çiyayê Zagros hemû yanî himêza şahrestaniya herî kevn di mentîqê de peyda dibe. Fe ev çîrokê wan û metelokê wan û esatîrê wan ava bûnin. Wexta mere xweşik ser bisekinê girêdanek xurt di neqeba wan de ye. Yanî ew girêdan di wexta mere edeb muqarin çêdike, neqd muqarin çêdike, mere kare meselen bi ser rengê kesayet dike. Meselen ev kesayet di hundirê em bêjin estora Îgrîqî. Meselen Vînos e, Afrodêt e, yanî xwedawend in ya nîv xwedawend in. Di tu tê cem meselen di dîroka kurdî, di mîtolojiya kurdî tu dibîne însanî cotkar in, şivan in, mêrxas in, ji civakê in. Li wir meselen em dînin daristanê, li wir daristan peyda dibin. Li cem Kurdistanê meselen ew jîngeha wê çiyayî ye. Li wir meselen xenzîr li wê de bi nav tînin, heywanê ê di wê de ka de. Li cem me meselen pez kofînin, ji xwe ew jî ew yanî cem me peyda dibe. Belkî ê me şaristiyana me girêdayî bi genim, bi bêndera, ya wan meselen girêdayî bi tirî, bi hinara, bi fêkî we ew meseleyê wek ji bê tirî wan meselen ew înbît me înbît jê çêdibe, tife cem wan meselen Dionysîs peyda dibe, ev xwedewendê wê çêdibe. Li cem Kurda meselen bêjin ew eqîda zerediştî herî kevn heye. Ew eqîde yanî meselen çawa rêzgirtin ji jîngehê re dayê, rêzgirtin ji ji ruhê heywan dayê, rêzgirtin dayî her tiştî di hundirê Yanî asta esasî ji jiyanê re ew bêjin jîngeh yanî bîa. Bê çawa rêzgirtinek xurtî xurt dayî wê. Fe wextan van mesela muqarene bikin gelek cudabûn gelek dûrbûn ji tune. Tev van ev unsirê em dibînin. Yanî hema em bînin ser em bêjin em Siyamend û Xecê bikin şano. Ya em wê bistînin ke ser asta û romaneke. Û em Siyamend navî çi Efrodêt û Vînos jî em rastî hevdu bikin em bêjin romaneke ya em bêjin deqeke şanoyî. Gelek girêdan di neqaban peyda dibe. Yanî meselen Siyamend ser destê Peskofekê tê kuştin. Vînos Vînos ser destê ne Vînos Edînos şaş im. Edînos ser destê xenzîrekî tê kuştin. Li wir di daristanê rûniştin li vir li çiyakê rûniştinin. Vir hezkirinek wan giyandî hevdû li wir jî hezkirinekê wan giye hevdû. Yanî trajediya wê em bêjin ew tîrkirina dramatîka wê binya wê dramî hatî tîrkirin ser rengê esasê wê hezkirinek heye û çawa ev hezkirin her du leheng nagên hevdû. Yanî dîs ew qederek reş pêşiya wan in yanî mirin wan cudayê hevdû dike. Piştre jî hemû yanî kesayetê wê yanî jiyana xwe ji dest didin. Fe ev girêdan di nav yanî çîrokê wan de gelek esatîr wekî din peyda dibin, li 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 Ogarê peyda dibin, li di seqafa Fînîqî de peyda dibin, li Ceme jî peyda dibin, li Cem Mîtaniya peyda dibin. Wextan van çîroka li hevdu rast bikin, ew ê gelek berhemnî xweşik Ceme derkevin. Helbet, helbet. Ji xwe ji ber vê yekê me behs kirin ku mesela hewldan gerek hebin ser van mesela. Erê bi rastî ev mejar bi xwe yanî feqîrî lêkolînê û ev yanî dibe mihima Ev yanî zanîngehên me yên ziman, yê dîrokê, yên wêje yanî ew şagirtê wê dibê bi rola xwe rabin meselen em bêjin salê xwe diqedînin çar salê xwe diqedînin taliya salê dibê tiştekî pêşkêş bikin tiştek ji wan bê xwestin ser vê astê giherin ew ja lêkolîna û lêvegera bigerin û li kaniyê tiştê herî kevin rast bên û van tiştê nû derxin. Yanî ev bi rastî cemet in. Yanî em bêjin ser heta asta Newrozê cejneke kurdî û ser asta cîhanî jî heye. Bes heya nuha ew lîkolînê xurt ser bingeha wê çênebûn. Yanî ev çîrok ser çi esasî hatî avakirin, çawa rola wê li ser civaka din heye. Mesela li Evegan heye, li Georgia heye, heta li cem Feraîne peyda bûye. Yanî çilo ev teşabukî ketî nav vê cejnê ev cejn? Ev cejna me ser zimanê ereba bi çi rengî hatî gotin? Yanî belkî hinek ana istigrab bin û Mutenebbî û Ebû Temmam û Buhterî heta Elî bin Ebî Talib yanî behsa Newrozê kirine. Yanî ev tiştekî kevn e dîrokê de gelekî lêkolîn ser nehat sekinandin bê ka mesela em bêjin Newroz di wêjeya erebî de çi gotin di Newroz ser Newrozê wêjeya Fursa ser Newrozê çi gotî wêjeya Tirka ser Newrozê çi gotî yanî evan ê nêzîkî me. Ev bi rastî hewceyî lêkolînî gelekî wilo giring û kûr û ji ber ge evana lêkolînî xam in. Yanî ew merceî hîn tê peyda nebûye, yanî kedek mezin jê re lazim heya yek kariban xweş bit ser hev. Helbet divê kesên ê lêkolîner jî divê asta wî nayî zanîna wî ser tiştên biyanî wek dibêjin ne kêmî tiştê ku. Ew dîroknas yanî ew kesê atharî, ew kesê pispor di mîtîlojiya de ew yanî hemû divê bibe alîkar yanî em bêjin wek Navbendek lêkolînî jê re lazim e heya karibe van kara bikin. Wek me got yanî akademî karibe van kara bikin. Belkî kesayetek tenê belkî karibe yanî em bêjin heykeliya. Projeyê bide bes tê bixebit heya dawî ji xwe yanî ked jê lazim e û alîkariyek gelek mezin jê lazim heya vî karî bi ser xwe. Înşallah hêviya me ew e ku ev karê hanê wek dibêje kesin lê xwedî derkevin bi wê asta han bi wê giraniya hanê ku karibin van tiştê hanê pêş me bike yanî em bibînin yanî ji ber gelek henin Bi rastî ew ke wek dibêje bi erebî dibêjin muqeddîme fî edeb el-neqd me ev tişt fil edeb el-muqarn ev tişt yanî belkî Dosyeyeke şermola hebû me tê daxist yanî me behsa vê meseleyê kiriye û di gelek semînera jî de me wek dibê yanî hewl daye heta di ragihandinê jî de wa dîs di ragihandinê de em dibêjin eno ev meselana dibê wilo mere xwedî lê derkeve wê baş be. Rast. Mamoste ka ez û te em ê herin ser masa xwe em pişkî li vir dereng man. Em pişkî me li vê de deng baş xwar ca me li wê dekê pişkî demê xwe mase mase bi tiştekî resmî wele. Ne. Na me li wê dekê behsa şano bikin em ê piçekî wilo bêtir taybetmendî behsa şano bikin. Kerem ke mamoste. Sağ ol. Kerem ke. Mamoste Ebdulwahab Îranî wek me da diyarkirin di mamosteyê peymangehê beşê dîroka şano û hunerên şano temenê şano bi hezarê sala ye. Çi mebesta we jî çi fêda we ye wê çi fêdê li şagirta bike jî got vedigere dîroka şano bi hezarê sala got şirove dike ji wan re û di wek materyal hûn pêşkêşî van şagirta dikin. Ji xwe şano ew jî wek her zanistî nabêjin huner tenê. Divê em kaniyê wê nas bikin. Yanî destpêka wê dîrokê de em nas bikin. Li ser bisekinin ka bi çi rengî ew miletên kevn yê hîn jî berdewam dikin jiyana xwe wek miletê kurd, wek miletê Îxrîqî. Ew gelên Somerî ê li Mezopotamya, Mîtanî, Babilî, Ekadî, Aşûrî hemû yanî ew gelana ji xwe zimanê wan hebûn, nivîsê wan hebûn, xewnê wan hebûn, hunera wan hebû. Wan jî jiyana xwe rojane derbas dikirin, vîsteval û cejnê wan jî peyda dibûn. Fe em meselen çima wek bêj em wêjeya Îxrîqî dixwînin? Yanî çima em Sofoklîs û Yorpîdîs û Esxîlos dixwînin? Wek çawa nuha meselen felsefe dîs vedigere Aristo, Aflatûn û ew kesên yanî kevnar di vî rengî de ji ber ge ew dibistana bengehînê ya esasê ya bingeha felsefê fikre Peydabûna destpêka însan ew pirsê zehmet ji xwe kir. Ew pirsan pirsî ve wan pirsa bilkî di şano de peyda bûne. Bilkî di mîtolojiya herî kevn de peyda bûye. Ji ber ku mîtolojiya pirsî vê pirsê însanê yekem ser rûyê erdê bûn. Ew însanê hat ser rûyê erdê ve ew yanî jîngeha dora xwe dibîne, dibîne çawa ziftan û havîn derbas dibe. Ew hestî wî hezkirinê, zewac, Jiyana wî, însan dimir, meselen mirin, ka ev çawa însan piştî mirinê dî sax vegere, ev tiştana di texmîna min de şano ya herî kevn karîbû temsîl bikira yanî wê bianiya wicûdê. Fe ke girêdan neho mesela torayî ge hew bes zanistekê bistîn yan bêjin dîroka wê demê tenê dixwîne. Ew dîrok ne wek xwendinê em bêjin ev beşa kevn e, ev beşa navîn e, ev beşa nûjen e. Ji xwe giş bi tayekî bi hevdû tê girêdan û yê dîrokê nas neke nikare jî pêşerojê jî nas bike. Û wexta mere dîroka xwe taybet jî nas bike, mere nas dike em ser çi axê, ser çi qadê sekinîne, em çawa karin jiyana xwe berdewam bikin. Wek her karekî ji xwe dibêje yek vegere kaniyê wê esas yanî em bêjin ser asta çi karî bi çi xwendin bi dîs tu wêjeyê dixwînî dîs tu vedigere wêjayê kevn dixwîne heta tu tunduristiyê dixwînî di akademiyê de vedigerin bê ka çawa berê ev însan derman çilo peyda dikirin çilo nexweşî nas dikirin tê girêdan bi jiyana nûjen ya îro roj. Piştre ew wêjê ew perwerde ew bêjin mejûyê însan çawa heyat astek fere vekirî bimîne çawa karibe wê çanda cîhanî gişî pêşwazî bike. Çawa karibe berhemek nuh efirandinek nuh bide vê berhema xwendî. Heger me xwe ji dîrokê qut kiriba, me xwe ji hunera dîrokê qut kiriba, me xwe ji wêjeya dîrokê qut kiriba ji xwe divê me ne Ehmedê Xanê xwendiba, me ne Cezîrî pirsîba, me ne Şikisbîr vegeriyabana û ne li Aristo vegeriyabana. Ji ber ku dibîne ew jî wek dibê xelekeke hevdû temam dike heta roja îro ew tiştê wan danîn, ew kevirê esas yê wan danî îro roj ser wî kevirî jî dîs zanistî nû ava dibin, hinenek hinenek nûh tê yanî bi cî kirin, tiştekî xweşiktir tê pêşkêşkirin. Ew wicûdeke yanî merovahî ye, xwe tê dibîne. Yanî wek malzarokeke Mezin e, cîhan gişt di hundirê peyda bûye, tê di ava bûye. Fe ew girêdanê di nav wê dîrokê de ye, ew dîroka kevn, ew girêdan, ew gel, ew çand, ew ziman hîn li ser rûyê erdê nin. Fe tişkî normal e, dîs xwe bigihînin hevdû, dîs ew tefail hebe, dîs lîkolîn, dîs ew girêdan di nav wêje û hunerê ya cîhanî û ya Yanî em bêjin ya ameyî herêmî di vir de. Ji ber va gelekî giring e şagirt li ser çi astê bijî yanî ne hew em bêjin ew şagirtê me yê di peymangeha hunerê tenê de di hemû akademiya jî di dîs me re vedigere tiştê kevn dixwîne û lê vedigere. Ser mesela em bêjin beşa sînema jî tu dîs vedigere ka yekemîn film kengî çêbûye, çilo xewn û xeyala însan çêbû karibi jiyana xwe têxiste şirîtekê. Çilo meselen wê bîranîna xwe mîmorî yanî zakîra xwe çilo hilgirîne. Çilo karibi ew tiştê rojane pêr bibe em bêjin nifşekî piştî sedsalî were kare bişopîne. Fe di vir de ew benê ez qal dikim ew tayê di navbera tiştê herî kevn Û tiştê îro di ew ta lazim yanî qut nebe. Lazim berdewam bibe. Em jî yanî rola me em wî wî tayî birîsînin, em tiştekî nû afirende bikin û pêşkêş bikin. Dema tu behsa şano dike, giringiya şano, dema tu behs dike ji bo weke rê û rêbaz û bingehîn ji van şagirtan re ku tu vegere dîroka şano, tu vegere bingehîna wêna. Heger ez ji te bipirsim wek nerîna te, çawa wê ew hezkirina hanê di wî cîlên nû de berdewam bibe û ava bibe ku berê xwe û berê xwe bide şano û lê xwedî derkeve? Ji xwe şano ew ki bê hinera yekemîn e. Yanî bavê hinera yî. Ji ber ki hinera gişî hemêz dike. Hek cil û berg be, heger dîlan be, stran be, helbest be. Ev giş wî himêz dike fe tiştekî wexta merovek tenê vî karî gişî rabe yanî ew kesê şanoger vî tiştî gişî temsîl dike yanî ew mûsîqa dikeve ruhê wî ew helbest diyalog fikra ew yanî ew diyologa ew ser zimanê xwe dibêje wexta wê radijê ke tehmîl dike di xwindirê xwe de fe ev Tiştekî gelekî yanî giring e di pêş ser asta kesayeta wî ke şagirt ke talîb meselen pêşerojê de bibe lîstikvan, bibe derhener, bibe nîviskar. Fe di vir de yanî xwe ava dike. Yanî ew eşqa şano yanî ew xwe ta dibîne meselen ev hinereke bi hezarsal e Fe ew eşq û ew şexef cemî peyda dibe karibe vê riyê berdewam bike. Xwe dibîne yanî yek kesayeteke ji wê dibistanê, ji wê civakê, ji wê çandê ye. Fe ev hezkirina şano dikeve hundirê dilî wî û xwe karibe jî dîs yanî wek vê mufredak xwe pê ava jî dike. Yanî em bêjin ne hew lîstikvan hema ew bêjin zimanê laşî wî serkeftî be, rola wî ser dike serkeftî be na dibê jî mejî wî jî ew raman û fikir Ew yanî têgeh, ew zanist, ew bingeha zanistî di hundirê şanoyê jî de dibê wê fêm bike. Yanî ew mekanîzmiya wê jî têkeve laşî wî, têkeve ruhê wî, têkeve mejî wî ki karibe tefailê bêtir pê bike û bibe eşq jê re. Yanî bibe eşq bike û karibe wî wê riyê berdewam bike. Ta tiştek tu hez nekî wî tu nikar yanî temam jî bike. Rast. Yanî dema em em behsa giringiya şano dikin. Şano di dîrokên cîhanî di dema em vedigerin dîrokên cîhanî gelek guhertin şano di cîhanê de derbas bûye. Şano wê çawa bandorekê bilîze ser asta civakê heta ser asta biryarên siyasî de jî. Şano dikare biryarên siyasî biguhere di civaka me de yan di civakên cîhanê bi giştî. Şano ew hêza han ba wê na heye? Ji xwe şano wek wek wêjeyekê, wek hunerekê bi her du renga jî kare êş derdê milet yanî bîn ser dikê. Kare ew êşa bela bela kare kişî teksîf bike di riya em bêjin şowekê de, erdekê de kare pêşkêş bike. Ew pirsgirêk yê em bêjin psîkolojî bin, siyasî bin, civakî bin, ew pirsgirêkê bi jinê hatibin girêdan. Yên bi xwarin û ava wî, bi xewnî wî, bi êşa wî, hêviyê wî ev meselana giş belkî şano kar bi wan himêz bike û pêşkêşî milet bike. Ew miletê tê hazir dibe ne wek ew miletê li ber televîzyonê rûdinê. Yek televîzyonê mesela yê televîzyonê malbat, zarok û mezin û giş hazir in. Yê şano ew Dixe armanca xwe in wê her filan navbendê wê şano hazir bibe. Yanî hazir kiriya şano hazir bibe ve ew girêdana wî bi wê bi wê hunerê xurtir e ji a televîzyonê. Fe di vir de wê rola wek çawa rola her tiştî li ser insan peyda dibe fe wexta bi rengê hunerî bi rengekî gelkî xurt karibe ramanê xwe pêşkêş bike di hundirê vê şanoyê de wê karibe yanî em bêjin heger tefkîra wî be, heger ew zihniya li cem wî hatî avakirin bi rengekî kevn belkî karibe guhertinekê têxê. Ji xwe şano dengê civakê, dengê miletê wek çawa em bêjin ragihandin heye insan kare êşa xwe tê dibê jî şano jî dikake, fereyê, ronî li ser e, insan kare her tiştê xwe bêje. Fe ew tiştê bê gotin heger guhdar jê re hebin kar guhertina çêke. Û ji ber wa em dînin şanoger di gelek dema de wek me got ji xwe mêvanê me ê Xeyal Zil Alejandro bû. Em dînin çawa ji ber Franco mesela çû di Berazîl di Arjantîn derket yanî ji ber siltê reviya nikarîbû hinera xwe nikarîbû wêjeya xwe yî şanowî pêşkêş bike li Espanya yanî çiqwa xeteriya wî li ser silta wek Franco heye. Fe nivîskar bi rastî ew karê pêşiya her tiştê şaş bisekine, kari mêranî pêşiya tiştê şaş bisekine. Wexta ew silta lê guhdar dike em bêjin rengekî demokrasî peyda bibe cem kari wan wan êşa em bêjin wek pişinyarin yê civakê li hundirê şano peyda dibe. Em nabêjin şano partiyek siyasî ye ya em bêjin Navbendek îdeolojî tiştekî pêşkêş dikin, bi rengekî hunerî kare nama xwe bigihîne civakê û bigihîne ew sermerdarê ser wê civakê jî sekinin. Wê temam di cîkî din jî kare mesela heta di malbatê de yanî tişt hene di hundirê malbatê bav û dê, zarok ew tiştnî civakî jî kare yanî tiştnî henin kare behs bike, kare bi rastî pêşayê bisekine. Gelek pirsgirêk hene mesela yê bi girêdayî bi jinê. Tişt hene girêdayî bi jîngehê, tişt hene girêdayî bi çand, bi seqafeta merova a insan. Ew tiştana jî kare wek dibêjin guhertinê têxinê. Heta ne guhertin bi jî kare ew kesê temaşe ve dike bê rexin bike wî tiştî. Kare yanî hom diyalogekê çê dike. Yanî em bêjin hêrakekî çandî ava dike. Ev jî derfetek û wek dibêje armanca gelek baş e ku mere bigihê wê armancê. Mamoste Kerem bi qehwe. Spas. Tu qehwê çawan? Xwedê gelekî. Cigara çawan? Cigara em texsîr nakin, texsîr nakin. Yani cigara Ravê qehwa xweş e. Mamoste wek me da diyarkirin rastî jî yanî şano Gelek biryar, gelek nerînên cîhanê bi giştî guhertiye. Yanî ev tiştaya diyar yanî. Ew hêdî hêdî em fêr dibin û em fêrî rastiya şano dibin yanî hêdî hêdî. Hêviya me ew e ku cîlekî nû fêrî wê wê rastiyê bibe helbet wê hezkirina şano di dilî çêbibe wê xwedî li şano derkeve. Ji ber şano rastî yanî hewcedarî xwedîbûnê yî rastî. Ka ez ê Hinek kert li ba min hene. Ez ê deynim pêşiya te. Ez xwe bi kertekê bikişînim û tu bersevekê gorî van kerta bide diyarkirin mamoste. Hemamê a pêşî rajinê. A pêşî rajinê. Muzîkeke, bîranîneke bi êş tîne bîra te. Bi rastî muzîk muzîkeke Yanî tiştekî wilo bi êş bîn bîra min. Bi rastî çi musîk. Deqakê bise ez ji te re muzîkekê pêxim xêr. Ka ez ê muzîkekê pêxim. Ka. Gor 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 zanebûna min te pir bandor dibi bi wê muzîka hanê. İnşallah. Oo. Tişkî ne guhdar be. Walla musîqa me re wek me re dixe seferê, me re bi cînî din. Jixwe musîqa jî tiştek anî bîra min di şano de, te dî di şano de musî na ne ev te rêz nas kim ev bes ez wilo tiştekî taybet bêjim. Musîqa yê teswîrî ya dixin şano. Gelek cara ew musîqe wek vê musîqê datînin. Yanî musîqnê wilo cîhanî ne. Mere berê lê guhdar kiriye, bîranînê mere pêr hene. Û gava mere li şano derre, mere nema kar wê bişopîne şano. Hişê mere derre ew tiştê ew musîqe mere dibê. Ve ji ber wa dibê yanî ew kesê di şano dikar bikin, yanî musîqek taybet ji karê xwe re çêkin, ew ê gelekî ser Erê Lê ev musîqe Ji xwe musîqa herî kevnar ji xwe dîsa vedigerin Himêza, Toros û Zagros û Diclê û Ferat, vedigerin Mezopotamya û ji ber cografiya Kurdistanê hemû jî wek hev çiya û newal û çem û daristan in. Ew gund in, ew tiştê kevnar bi hezara sala derbas dibe. Ev musîqe ji xwe wek bîranînek wê taybet cem heye em belkî em bekalorya bûn ya berî bekalorya bûn em cîkî rûniştin me guhdar dikir lê ji xwe wê çaxê jî me nuh vev dibîst yanî emerê me 17 18 sal bû. Min wê çaxê xwest ez vê musîqê bikim nivîsandin. Yanî wek çawa ev musîqa ez wê bikim nivîsandin. Wek romanekê hat nivîsandin me bi rastî. Yanî belkî temaşevan hevalê min serê kaniyê jî Belkî xelekê bivînin jî em ew yanî em ew kar kir jî bi rastî. Ev musîq mere vedigerîne himêza dîrokê. Mere vedigerîne ciyê mere jê hez dike. Yanî me vedigerîne ana serê kaniyê. Ew dema çem û kaniyê hebûn, dema ew dar li dorê hebûn. Teyr û tilûrê wê, miletê wê, ew şahiyê wan, rojê buharî derdiketin bin wan dara. Ew tevgera hundirê sûka wê. Dawetên wê yanî her tiştê wê xweş dema me dersa gava em zarok bi çûn dibistanê xwe ziftanê ew rojê ziftanî baran dema ew televîzyon yan bêjin qenalek tenê tê peyda dibû gava hîn em wiro nuh dihatin me nuh xewnê xwe ava dikirin ê baş yanî hinek ji wan xewna wek dibê bi cî hatin yanî baş va emana li himêza televîzyona kurdî ne li rojava û navê televîzyonê ji rojava yê Belkî ew bi xwe xewnek bû ji me re. Xewnek me ji me kovarek dîtiba, meselen gotarek ser Kurda tê peyda biba. Ev musîqe me re vedigerîne koka me re bi rastî, me re vedigerîne gundê me re, me re vedigerîne ew zaroktiya me re û ew îtîzaza herî bilind jî didin me re û me re çiqasî ser vê axê mayê yanî çiqasî emrê me temenê me dirêj ne emrê min î ke kesayet ke gel ev çanda wî çiqasî Rehê xwe berra navê axê daye û çiqasî karîbû xwe yanî xuya bike û tiştê xwe yî bedew derxe û heya niha. Hêviya me ew e ku ku dîsa diveger serê kaniyê. Ji xwe em benda wê rojê ne jî. Ew ew jî ana bûyî xewna me yî herî esas ji xwe vegere. Înşallah nêzîk bijî. Mamoste ka em vegerin cihê xwe û li wê derê jî em ê behsa hinek komîteyên ê nirxandinê ku tu tê de beşdar bû û em ê behsa şano bikin. Amade ne. Sağ ol. Exî seqafeta te pir e. Maşallah mamoste yanî ana berî gem têkem pirsekê ez dixwazim ji te bipirsim. Ana destpêkê te berê xwe da helbestê. Ji xwe car caran em vedigerin wextan behsa dîroka yanî dema em behsa yanî em em ser şanogerekî dîrokî dixwînin, em kurtejiyana yî dixwînin destpêkê di helbestvan bû. Heta heta mêvanê me Erîxandro Kason ew bi xwe helbestvanekî şoreşgerî bû jî yanî bi rengekî xurt xweş dinivîsand bes ew ruhê xwe yê wêjeyî xist têgestê şano yanî ew bi xwe helbestvan bû û Shakespeare jî helbestvan e. Yanî helbest ew wek dibêje dika esas yanî bingeha esas e ji bo wêjeyê û ji xwe Şanoya Îgrîq û ya Shakespeare hemû bi helbestê hatiye nivîsandin. Ew diyaloga wan helbestî ye, ne bi rengekî ev bêj nesrî hatiye avakirin. Ji berê di helbest. Erê şert û mercên şano berê gelkî zehmet bûn. Heta heta di xwendina em bêjin ew ew heft hunerê yanî kevin em bêjin şeş hunerê kevin sîneme ne gelek kevin e yanî nûjen îtîbar di sîneme. Ew şeş rengê kevin yanî di dîrokê de tesnîfayê nayê mesela hunera şano. Tê hunera helbestê ye ya wêjeyê û ev bêjin yanî profemênş yanî eda yanî ew bi rengê helbest bi rengekî edaî dihat pêşkêşkirin ew îtîbar dibe yanî bingeha ew bêjin destpêka şanoyê di cîhanê tevahî de. Fe girêdana şano bi helbestê girêdaneke edwî xurt e. Bidabt. Heta ew kitêba a Aristo bi xwe jî fenn şi'r e. Fenn şi'r ji xwe re behsa ew kesayetê ew kesê di şano nivîsandin yanî. Yanî bingehîna şano navê fenn şi'r. Ji xwe ew dibe yanî îtîbar dibe yekemîn pirtûk pispor di rexna şano de û rexna helbestê de ye. Ew fenn şi'r yanî te dî Aflatûn bi rengekî cuda bi rengekî silbî li helbestê nerî Aristo wek dibêje ew Yanî îtîbar ji helbestê re vegerandî di wê pirtûkê de di fenn şar de. Mamoste dema gem behsa wêna dikin, dema gem behsa şano û tekstên şano dikin. Hinek hene dibêjin deqa şano heger ne li ser dikê ew deqa hanê yanî bê wateyî yanî yan jî mafê xwe nastînin. Û hinek hene dibêjin na şano hene tenê ji bo xwendinê yî. Tu çawa vê meseleyê dinirxîni? Ji xwe ew wêje bi rengê giştî yanî sê sê beş in. Yanî em bêjin rengê nesrî wek roman, wek çîrok xwe me re dinivîsîne, gotarekê û helbest heye jî ciyê xwe digire. Helbest ew jî rengê helbestê klasîkî heye yanî mesela helbesta stranî heye. Helbesta gelerî heye yanî ew jî bi rengê helbestî di wexta em werin teqîmata bikin ka ev şano li ku disekine diyê nesirê de yê diyê helbestê de yê na ew beşekî cuda yê jêr dibên wêjeya şano yanî tê xwendin wek wêje ne wek huner yanî wêje yanî ser asta ino ew kesayet û diyalog û ramanê di hundirê wê de peyda dibin û çîroka hundirê wê peyda dibe bi rengekî diyalogî hatî nivîsandin em bêjin romaneke bi rengekî diyalogî hatî nivîsandin. Tê ew yekîtiya cih tê de heye, yekîtiya dem tê de heye, yanî ew qewaidê Aristoyî kevn yê Îgrîqî peyda dibin tê de heya asta îro jî hîn belkî ew qewaid cana cihê xwe hîn tê dibînin. Erê rast. Erê ji ber bes ew ew qewalibê ê ku Aristo danîbû yanî ew wehdet zeman û mekan li emel di gorî erebî tê gotin û te dît. Û navber yanî. Navbera îna dema. Mejarê mejarê şanoyê divê ew jî yek be. Erê rast e Cih jî yek be û dem jî yek be. Divê di zemanekî 24 saet divê xilas be. Erê derbas be. Ne wek romanê kare behsa 30 salî 40 salî bike, kare behsa yanî bav bike û kalik bike û nêviya bike di nifsa romanekê di şano de belkî ew mesele di cem xwastin yanî em bêjin qawedê wê bingehînî esasî Îgrîqî ew semahî tê tune. Ez bê belkî şano ji wê qalibê hanê derket dema ku di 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 yanî berî sed salî yanî ew mesreh tijî bû Dema dibistanê hunerî yê şanoyî hatin avakirin ji xwe her demek hatî yanî em bêjin şano bi rengekî hatî çêkirin. Ji xwe yanî em bêjin ew şanowa şoreşgerî ya mesela ser destê Stanislavski û Brecht reft her du du mederse ne jî gelkî nêzîkî hev dûn jî tu esas bigire nêzîkî hev dûn jî û tu rengê hunerî jî lê binere gelkî dûrî hev dikevin. Di wê de yanî meselen ew bêje tehtîm yanî ew qewaid hatin şikenandin yanî hatin rahiştin bi rengekî din û her wiha ji xwe mederseyê suryalî wana ji xwe ew dem têt peyda nabû cî têt peyda nabî yanî tu nema zanibî li kî de sekinîne ew kesayet ew diyalog li ku çêdibe li ku ava dibe ew cibê a bêwate yanî a ebesî wana ew qewalbê kevin hemû yanî şikenandin. Heya niha jî em bêjin şanoya tecrîbî heye. Yanî hîn hîn rengnî nuh tecrîb dike. Heya ew reng ji tecrîbî bibe nazarî, bibe medrese ciyê xwe bigire. Ez bêjim dema em behsa tecrîb dikin manat em em behsa çawa dikin behsa piyesa şano dikin. Em behsa şano dikin ca dema berê xwe dide ser dikê. Mamoste beriya salekê te di komîteya nirxandinê xwendin ya pêşbirka deqên şano. Pêşbirka yekem ya deqê şano de. Tu çawa vê gavê dinirxînî? Yani tu ev gava han çawa dît? Berdewamiya yê hebe tu nebe? Çima ev çima ev pêşbirk esasen çê bûye? Tabi ew belkî di ev demê deh salê borî derbas bûn belkî te dî wek çawa yanî berê jî helbest her tim huzûra wê heye. Yanî çîrok heye. Roman em bêjin ew kesê romanê nivîsî belkî hindik bin jî belkî ser asta romanê hîn tiştî wa çênebe. Şano em bêjin halak wek bêjin halak nexweş yanî em dibêjin ka em wî lêm qate bin yanî em guh lê derkevin em wî têxin ji xurfan aşê derxe em wî bînin ser dikê fe yanî bingeha esasî ji şanoyê re yanî bi rengê wê hunerî ser dikê dibê ew tekês hebe deq hebe deq tune be şano tune. Û ji xwe di gelek şanoyê dinyê jî de, heta da erebî jî de û cem di kurdî jî heya astekê ji ber ku deq peyda nedibû, ew têkêstê wê yanî em bêjin yê profmission yanî yê eslî. Yê bi rengekî îhtîrafî hate binivîsandin, bi rengekî efranedar peyda nedibû fe tu dibîne lîstikvanê me û derhener diçûn bi vê xwe dan wergerî. Yanî meselen ji Sadala Wanûs wergerandin, yê vegeriyan dîroka kevin ji Îxrîq wergerandin. Fe ew yanî nivîs tune bûn. Fe wexta ev pêşbirk çêbû, derfetek mezin bû ge ew kesê wê ruhî di xwe dibînin yê şanoyê binivîsînin, şanoya kurdî binivîsînin ya heta şanoya erebî ji xwe bi du zimana bûn jî ew. Belê rast. Yanî baş bûn em bêjin 20 deq 30 deq peyda bûn. Wexta em her salekê em 30 deqî peyda bikin ji nav wî 30 deqî pênc têkêst hêja bin hilkişin ser dikê rola xwe bilîzin bi rengekî hunerî wê yanî gavek şoreşgerî bi gavek gelekî bilind bi ge mere şanoya kurdî ava bike ji nû de. Fe ez dibînim yanî mesela ça ew ew deq mesela çawa em bê wan rexin bikin ya bêjin ka ev asta wan bi çi hawî derbas dibe belkî yanî mesela çawa dibe eno tu wecihayekî tenê wechat nazar a kesayetekî tenê bisîn belkî nerîna min ji şano re ne wek nerîna ew kesê nivîsandî ne wek nerîna derhenerekî li vî deqê diner belkî ew derhener tiştî din tê dibîne. Yê min meselen di rengê wê wêjeyî de meselen zimanê kurdî zengîn dike. Ew çanda diyalogê ava dike. Cîkî valatî di hundirê wêjeya kurdî de hebû yê dadigire. Ew pirtûkxana kurdî ya besen feqîr bi deqê şano wê têr dike. Yanî ev tiştekî baş e. Xîlafê ev deq nizm e asta wê bilind e ew yanî xirbala wê kengî tê kirin wexta çap bibe dakeve nav nivîs xwendevana yan bêjin hilkiş ser dikê û bi rengê wê hunerî bivînin. Wê çaxê jî wê bê hukmê dawî dimîne ji ew kesê temaşevan re. Belkî ew nerîna rexnî, belkî nerînek tûj be, belkî li tiştnî wilo hunerî yanî akademî lê dinarin, mesela em bêjin ronî û musîq û cil û berg û sînografiya wê û avakirina wî ji dîkor re, tevgera lîstikvan li ser dikê bi çi astî hatî awakirin, Dengê wan ka çawa bi çi astî bû, zimanê wan î laş bi cî tanî neanî karîbû ev deq bi ruhê wî hilkişînin ser dikê, bi wî rengî xweşik pêşkêşî temaşevan bikin yana ev meselana jî di ne hew di vîstevala tenê bi rastî. Vîsteval belkî derfeteke rok di do sê heftiyeke û şano derbas dibe. Yani wek bê perda xwe dadixe û dikeve xewê. Heta şano pêş keve dibê şano bi rojane em bêjin yanî hertim hebe li hemû bajaran ne mesela em bêjin wela Qamişlo navbendî şano li vir tenê çêdibe hemû bajara û tevgerek şanoyî hebe yanî ser asta hema her mehekê şano wek li bajarokekî bê pêşkêşkirin ji bo ew lîstikvan jî xwe kare û hertim xwe bide pêş ew kesê derhener bi karê xwe girêdayî be û hertim jî deq û têkil ji wan lazim in hinek hebin ji wan binivîsîne fe ev tevgera wêjeyî tevgera hunerî hevdû zeft dikin hevdû digirin Karên wek bê şanoweke saxlem pêşkêş bikin, bigên ser astekê pêşeroj wê bigên şanoweke yanî em wê milet jê razî be, temaşevan jê razî be û wê ew kesê jî ê di wî karî jî derat bin ew ê jî ji xwe razî bin yanî. Gelek cara derhener ji xwe nerazî ji karê xwe. Lîstikvan dibê ez ne muqtena im bi rola ez pê rabûm. Çima belkî ew jî Bi rengekî akademî nexwendiye. Yanî huner ew jî ne hew huner tenê ye. Yanî zanistek e. Yanî çandek e. Yanî ew jî xwe ava dike ilmekî wê heye. Yanî ji deng bigire, ji govendê bigire, ji nermbûna laşî wî bigire, ji edaa wî bigire, nerîna wî, ev terasîmê wecih. Yanî ev hemû gişt rola xwe di hundirê mumesil de. Yanî ev lîstikvan ji bo wa em dibêjin pirtûka Stanislavski 600 700 rûpel in hemû giş hatî nivîsandin ji bo çi? Ji bo ka ev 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 lîstikvan çilo xwe ava bike, çilo laşê xwe ava û çilo ruhê xwe ava bike, dikaribe li pêşiya milet derkeve temsîl yanî pêşkêş bike. Mixabin yanî dema yanî rewşa me yî ana bi taybet yanî Guhdan tenê mayî ser festîvala ev jî bi rastî cihê mixabiniyê û cihê rexneyê jî em wek bê rexnedayîna xwe bidin ji ber ku em jî xwe dibînin berpirsyar ber vê na. Wek te da diyarkirin jî helbet divê navendê me jî her hefteyek bi kêmasî gerek çalak be. Her hefteyê, her du hefteyê, her mehkê yanî û bajarên din çêbibe. Fîsteval mesela em bêjin fîsteval ya şanoa zaroka hebe, ya şanoa jinê hebe, şanoa leşgerî hebe. Şanoa stranbêjî hebe yanî ne hemû yanî mesela baş bû dema talîd mesela em bêjin ev tecriba monodrama. Yanî belkî wek yanî tecribake berhemekî nû tê pêşkêşkirin ji vir de belkî heta ser lîstikvan jî belkî yanî xerîb be û ser ew kesê temaşevan jî were 45 deqe saetekê li yek lîstikvan ser dikê. Yanî wî bişopîn heya dawî belkî ew jî yanî çandeke divê ava bibe. Erê helbet. Ji ber yanî heta te behsa monodrama kir yanî gelek cumhurê min yanî neelimî, fêr nebûyî ser mesela vê hunera monodrama. Ji ber vê yekê car carna miletê me yanî şano dîtî wek gelerî. Ew tişt nuqtak din jî heye belkî temaşevan belkî yanî negihiştin wê tiştê rêzgirtin ji temaşevan jî re. Monodrama wexta tu derfetekê de bi, tu qonaxekê de bi, şanowa te hîn nehatî avakirin, ew şanowa a giştî kesayetê peyda dibe yanî mesreh cemaî. Wexta tu lîstikvanê xwe yê monodrama didi pêş tu wî dikuje. Ew lîstikvan yê monodram nema kare tevî heta nema kar tevî duyodrama jî bibe û nema kar tevî lîskên yanî hevbeş. Ew jî yanî tadak li wî tê leno ew wek çawa yî eno xelas vê sistem li şexs kesayeta wî tê siyarkirin. Xwe dibîne ew dîktatorê dikê yî. Fenema ew hêza wî yanî pêşkêşkirinê nema peyda dibe wexta bi diyalogekê bi kesayet ginê ser dikê rabe. Yanî ew ruhê ferdiyetê dikeve hundirî wî. Ev yek yanî tev eno yanî şano di cîhanê de cem Îxrîq dest pê bûye bi yek kesayet. Yanî demek dirêj 300 400 sal şano bi yek kesayet wek ceme kurdî ew kesê dengbêj li odê distiran ew monodram e. Yanî ew çîrok digot geh yanî hestê xwe jî pêr xuya dikir geh radibû ser xwe geh rûdinişt cana ewanê temeşevan bi pî digirtin wî dixistin cî wî hêz dida fe ew rengeke ji rengê lîstikê bû. Yanî ew jî wek dibê toreyek ji ê dibêje ka çawa bi şano hatî peydakirin di cem Kurda de ev dengbêj ew kesê helbesta xwe di nav civakê digot û ew xetîbê camiyê di xutbê dixwîn ew keşê li kenîsê ev hemû monodram in yanî bi rengekî diyalogekê dibêjin monologekê dibêjin gotinekê dibêjin û kes hene temaşevan li wan hemû çav li wan in ew jî em bêjin ser menesa xwe yî ser dika xwe yî monodram wê wî cî distîne yanî ew ciyê ferdiyetê distîne. Fe wexta em fîstevalekê çêkin 20 monodram tê peyda bin, em emeliyen em 20 lîstikvana em wan ji em wan ji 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 wê ji wê hereketa wê tevgera şanoyî giştî jî wan din alî. Te'dak te'delê tê. Illa wexta me cîkî bi astek bi seda lîstikvan cem peyda bibin. Ew kes wî rengî ji xwe re bikin taybet bikin qalib ji xwe re wê tiştekî gelek baş bê yanî ne dijî wê nin bes wek yanî lîkolîn wilo me xwest em. Na na tu rast dibêjî na na yanî nerîneke cuda ye nerîneke balkêş rastî ev nerîna ku te behs kir yanî helbet belkî negiyayê wê rastiya monodrama ji ber vê yekê şaştî tê fêmkirin Erê heta tadil monodrama dibe tadil monofil henera monodram dibe. Erê tadil erê rast e yanî gerek Yek gor wê hêza han wê asta hanê. Berge ew derhener, ew derhener ew xibre, ew çanda di monodramî li cem wî peyda nabû. Lîstikvan jî ji xwe gor gor tiştê derhener jê re dibêje. Heta heta nivîsa deq, nivîsa deq şert û mercê monodram hene belkî ew kesê nivîskar yê monodram nivîsî jî belkî hîn ew bi gelek şert û mercê monodrama yanî derbas nake di hundirê wê de fe ew jî ev jî pirsgirêk. Dibe dibe yanî ew lîstikvan dibe qurbaniya wî ew ew nasîha tê nivîsandin. Helbet. Fe pirsgirêk yanî peyda dibin çê dibin. Rast nerîneke bi rastî cihê xwe de yî. Mamoste pirsgirêka me pirsgirêka me jî çawa yî ku dem na nema alîkar bi me re em yanî nîqaşatin bi şano dema em behs dikin helbet bi saetin û saeta û xeleka jî jê lazim e. Dîrokek emrê wê çar 5000 sal e bi çend deqî. Nikarim dayî bikim. Te behsa monodrama kir jî em em diodrama çê dikin ekîd ez got diodrama me wê serkeftî be. Erê diodrama yanî ew bêjin halek navbendî ye. Navbendî di nav ew şanowa hevbeşî cemaî giştî û nav ya monodram yanî yanî ew bêjin erebîn hel wesat e. Navbendî ye yanî. Çareseriyek navbendî ye ji bo me re karibe tiştekî xweş pêş. Diodrama me serkeftî bû a min û te. Baş bû. Spas. Ez kêfxweş bûm hatina te mamoste. İnşallah demê pêş demê bêtir nîqaşê İnşallah em jî serkeftinê ji programa diodrama dixwazin. Bi rastî wexta du kes ew yanî tu jî ne mesela em bêjin tu ew pêşkeşvan yê madê yê tu tu jî ya mesela şanogerek e tu jî di tevgera şano de yê fe enê tu navê programa te diodram ji xwe ew yanî temam tîni cî. Yani wek dibê li kullî umre'un min ismî nesîb fe program bi vî navî hatî gelek tiştekî baş. Spas mamoste. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin li ser ekrana Rojava. Silav.